Li ser jiyana min a li Girtîgeha Girava Îmraliyê. Min heta niha di tevahiya parêznameyên xwe yên nivîskî û diyalogên xwe yên devkî de zêde behsa jiyana xwe ya şexsî nekir. Ji bilî pirsgirêkên giştî yên tenduristiyê û pirsgirêkên bi îdareya girtîgehê re, sîstem bi awayekî taybet min tecrîd dike û vê bi tenê li ser min pêk tîne. Min heta niha behsa vê nekir û min neanî ziman ku ez çawa li hemberî vê li ber xwe didim. Ez yeqîn dikim ku yek ji mijarên herî zêde kakûnî û meraqa wê tê kirin ev e. Ango meraq tê kirin ka ez li hemberî vê tenêtî û sekantiya mutleq çawa li ber xwe didim. Ezmûna min a jiyanê di vî warî de cihê meraqê ye. Ez dema zarok bûm, yek ji dinyadîtiyê gund ku weke zana dihat qebûlkirin, hal û hereketê min şopandibûn û ez hê jî ji bîr nakim gotinek wiha gotibû. Lo, li cihê xwe rûnê, ma di te de cîwa heye? Çawa ku tê zanîn cîwa elementek e ku diherike û di cihê xwe de nasekine. Ez jî kesekî wisa bi hereket bûm û di cihê xwe de nedisekinîm. Eger xwedayên mîtolojîk jî bifikiriyana bi her halî wê nehata bîra wan ku me bi zinarên Îmraliyê ve girê bidin û bi cezayekî giran ceza bikin. Tevî vê jî me di hucreya yek kesî de 12 salên xwe temam kirin. Girava Îmraliyê di dîrokê de bi nav û deng e. Ji ber ku li vir rayedarên payebilind ên dewletê hatine cezakirin. Avhewaya vir hem gelekî nedawî ye hem jî gelekî hişk e. Ew xisleta wê heye ku pergal û binyeya mirov ji aliyê fizîkî ve têk bibe. Li vê rewşê odeya girtî ya tecrîdkirinê jî bê zêdekirin, hingî bandora wê ya mirov bihilhilîne bêtir dibe. Her wiha di dema destpêkirina kalbûnê de ez anîm giravê. Demeke dirêj ez di kontrola Fermandariya Hêzên Taybet de girtim. Ez yeqîn dikim ku du salên dawiyê kontrola Wezareta Dadê heye. Ji bilî pirtûkek, rojnameyek, kovarek û radyoyeke yekkanalî derfetên min ên têkiliyê bi derve re tune ne. Bêguman me hê carekê hevdîtinên nîv saetê yên bi xwişk û birayan re û bi bahaneya rewşa hewayê ya nexweş gelek caran pêk neyê jî hevdîtinên hefteyî yên bi parêzeran re cîhana min a têkilîdanînê pêk danîn. Hemin ez van hêmanên têkiliyê biçûk nabînim. Lê ji bo ku mirov xwe li ser piyan bigire têrê nakin. Li ser piyan mayîna min û nerizîna min wê zihn û îradeya min diyar bikirana. Ez hê li derve bûm min hem bi xwe bi tenê hiştibû hem jî min xwe ji tenêmayînê re amade kiribû. Min xwe ji têkiliya bi malbatê û xizmên nêz re ku mirovan gelekî hînî xwe dikin, heta ji têkiliya bi heval û hevriyan re gelekî mucered kiribû û di vî warî de tecrûbeyên min hebûn. Têkiliya bi jinê re tevî ku gelekî girîng bû jî qadeke têkiliyê bû min ew jî gelekî mucered kiribû. Ez bi temamî berevaciyê Nazim Hîkmet bûm. Min ahd kiribû ku ez ê nebim xwedî zarok. Di dema lîseyê de min nivîseke kompozisyonê nivîsandibû û mamoste ji bo wê 10 puan dabûn min. Sernivîsa wê gotara min wisa bû, Tu ji bo min ew zarok î ku wê qet ji dayik nebe. Ez yeqîn dikim ku bi vê nivîsê min xwestibû ez jiyanên zarokatiyê yên zehmet derbas dibûn bînim ziman. Lê ev ezmûn û tecrûbe hemû jî têrê nakin ku hêza min a berxwedanê li Îmraliyê rave bikin. Tiştekî din heye ku divê bînim ziman. Ew jî ev e, Di pêvajoya Îmraliyê de komploya li ser min ferz kirin ewqasî dijwar bû ku bi qasî serê derziyê hêvî bi mirov re nedihişt. Bi vê armancê cezayê darvekirinê û şerê psîkolojîk demeke dirêj di rojevê de hatin hiştin. Di rojên destpêkê de min bi xwe jî nikarîbû tesewir bikim ka ez ê çawa li ber xwe bidim. Ne gelek salên bihurîn ez nedifikirîm salekê jî derbas bikim. Fikreke min a min di ber xwe de digot hebû. Min digot hûn ê çawa karibin bi milyonan kesî di odeyeke teng de bigirin. Bi rastî weke Rêbertiya Neteweyî ya Kurd di dema şertên anîna zindanê de min xwe kiribû senteza bi milyonan kesî yan jî ez kiribûm vê rewşê. Gel jî bi vî rengî fêm dikir. Mirov hîç nikarin ji malbat û zarokên xwe qut bibin lê ez ê demeke dirêj û bi awayekî careke din hîç li wan venegerim çawa ji îradeya milyonan a yekbûyî qut bûbûma. Ev îradeya bi milyonan a yekbûyî mirin li ber çavan girtibû û pêk hatibû. Nameyên ji gel ên çend rêz jî nedan min. Heta niha ji bilî nameyên hevriyên li zindanê yên ku beşekî mezin nedan min û wan pir kêmên wan ên di kontroleke hûr û kûr re derbas bûne û ji bilî çend îstîsnayan hîç name nedane min. Min nikarîbû ez nameyan bişînim. Ev xisûs hemû belkî hinekî rewşa ku tecrîtê rê li ber vekiriye qismî rave bikin. Lê rewşa min aliyên xwe yên xweser hene. Ez ew kes im ku min bi Kurdan gelek gavên ji wan re cara pêşî bê gotin dabûn avêtin. Ev gavavêtinên nîvcomayê hemû. Ji bo jiyaneke azad pêk bên bivê nevê hewcebûn. Me bi her kesê ji gelê me derbarê her qada civakî de gava pêşî dabû avêtin, lê min nikarîbû wan bispêrim dest û şertên ewle. Li evîndarekî bifikirin. Ji bo evîndara xwe ya pêşî gav avêtiye, lê kêliya wê karibe wê himbêz bike destên wî li hewa dimînin. Di qadên civakî de gavavêtinên min ên ji bo azadiyê jî timî li hewa mane. Min xwe di qadên civakî yên azadiyê de bi awayekî helandibû. Ji min zêde tiştek jî nemabû. Ji aliyê civakî ve pêvajoya zindanê di demeke wisa de dest pê kir. Ya rastî şertên derve, dewlet, îdare û girtîgeh bi xwe weke qesran jî hatibin amadekirin, têrê nakin ku rave bikim bê ka ez çawa xwe li vê tecrîta xweserî xwe radigirim. Divê mirov di şert û mercan û nêzîkatiyên dewletê de li hêmanên sereke nepirse. Ya diyarker ew e divê ez xwe ji bo şert û mercên tecrîtê îqna bikim. Diviyabû sedemê min ên wisa mezin hebûna ku min karîbûya xwe li tecrîtê ragirtana û her çi qasî tecrît bûya jî diviyabû min îspat bikira ku mirov dikare bibe xwediyê ciyaneke mezin. Dema ez bi vê fikrê rabim, serê pêşî divê ez behsa du têgînên sereke bikim. Ya pêşî derbarê statuya civakî ya Kurdan de ye. Ez wisa difikirîm, ji bo ku ez jiyana azad bixwazim divê civaka ez endamê wê me azad bibe. Ya rastî bêyî azadbûna civakê azadbûna ferdî nedibû. Ji aliyê sosyolojîk ve azadiya ferd bi temamî bi asta azadiya civakê ve girêdayî ye. Dema ez li gorî vê feraziyê li rewşa Kurdan difikirîm, min wer fêm dikir ku jiyana Kurdan ji zindaneke tipî tarî ya bi dîwaran dor lê hatiye girtin tu cudahiya xwe nîne. Ez vê fêhm û têgihiştina xwe bi vegotinek wêjeyî naynim ziman, bi temamî weke heqîqeta rastiyê ya pêkhatî îfade dikim. Ya duduyan, ji bo bi awayekî tam serwextbûna li têgînê, hewcedarî bi girêdana pîvaneke exlaqî heye. Divê tu xwe serwext bikî ku jiyan 100% bi girêdana bi civakê ve dibe. Yek ji têgihiştinên girîng ên ku modernîteyê ew afirandine û bi wan ferd razî kirine ew e, bêyî girêdana civakî ferd dikare bijî. Ev îqna vegotineke qelp e. Ya rastî jiyaneke bi vî awayî tune ye. Lê weke rastiyeke ferazî ya hatiye çêkirin didin qebûlkirin. Mirov ji vê pîvanê mehrûm bibe ev tê wê maneyê ku exlaq jî ji hev de ketiye. Li vir heqîqet û exlaq di zik hev de ne. Kengî civaka exlaqî ji hev de ket û têkiliya wê bi têgihiştina exlaqî re qut bû, hingê ferdperestiya lîberal dikare pêk bê. Di serdema me de weke şêweyê jiyanê yê serdest tê pêşkêşkirin û ev rastiya wê îspat nake. Çawa ku sîstema kapîtalîst a ku ew berdevkiya wê dike bi tenê bi jihevdeketina civaka exlaqî û jidestdana têgihiştina li heqîqetê pêkan e. Li ser pirs û diyardeya Kurd min mitale kir û di encamê de li ser vê babetê min ev hukm da. Divê mirov di jiyana min de aliyekî dualî baş fêm bike. Ew jî reva ji kurdîtiyê yan jî berevaciyê wê min berê xwe da kurdîtiyê. Li gorî qirkirina çandî şert û mercên revê li her deverê hazir û nazir bûn. Her tim rev tê teşwîqkirin. Tam jî di vê noqteyê de pîvana exlaqî dikeve dewreyê. Di berdêla rizgariya ferdî de reva ji civaka xwe çiqasî rast e yan jî baş e. Min heta bi sala dawî ya zanîngehê xwend û ya rastî ev dihat wê maneyê ku min bi awayekî ferdî xwe xilas kiribû û ev yek misoger kiribû. Tam jî di vê demê de min dest bi kurdîtiyê kir û vê jî vegera li pîvana exlaqî îfade dikir. Di çarçoveyeke sosyalîst de pêkan bû ku ev civak ne kurd bûya, dibe ku civakeke din jî bûya. Lê dîsa jî divê tu xwe 100% bi diyardeyeke civakî ve girê bidî da ku tu karibî bibî ferdekî bi exlaq. Eşkere dibû ku ez ê nebûma ferdekî bê exlaq. Ez li vir têgîna exlaq bi maneya etîk ango bi maneya teoriya exlaq bi kar tînim. Naxwe ez li vir behsa exlaqgiriyeke paşvemayî nakim, mînak behsa kesekî tevahiya temenê xwe bi malbatê ve yan jî bi komeke weke wê ve girêdayî dimîne nakim. Ji ber ku girêdana bi diyardeya Kurd û rewşa wê ya bi pirsgirêk ve bi tenê weke etîk bi exlaq dibe. Rewşa Kurdan a 100% koletî bû ku hê jî bi vî rengî ye, 100% nehişt ku ez xeyal bikim jiyana azad pêkan e. Ez bi vê îqna bûm, dinyayeke min tune ye ku ez tê de azad bijîm. Li vir min zindana derve û hundir gelekî da ber hev. Di encamê de ez pê hesiyam ku girtîbûna li derve ji bo ferd bêhtir bi tehlûke ye. Ferdekî Kurd xwe li derve azad bihesibîne û bijî, ev ê xwexapandineke mezin be. Jiyaneke di bin xwexapandin û derewê de derbas bibe, jiyaneke ku ji dest çûyî ye. û xiyanet lê hatiye kirin. Encama min ji vê bidestxistî ev e, ez li derve bi tenê bi şertekî dikarim bijîm. Ango ev 24 saetê rojê ji bo hebûn û azadiya Kurdan têbikoşim pêkan e. Ji bo Kurdekî bi rûmet û bi exlaq, jiyan 100% bi têkoşîna 24 saetên rojê yên ji bo hebûn û azadiyê pêkan e. Min dema bi vê pîvanê jiyana xwe ya derve dipîva, min qebûl dikir ku ez bi exlaq rabûme. Di berdêla vê de kuştin an jî ketina zindanê li gorî xwezaya şer e. Li gorî ku jiyaneke bêyî şer sextekarî û bêrûmetî ye, kuştin an jî xweragirtina li zindanê li gorî xwezaya çalakiyê ye. Ez divê xwe li şert û mercên zindanê ragirim, ev li gorî sedema min a jiyanê ye. Çawa ku mirov nikare rûyê xwe ji têkoşîn, her şêweyê şer ê hebûn û azadiyê ba bida, divê mirov zindanê jî weke encam qebûl bike. Ji ber ku tu ji bo jiyana azad têdikoşî û bêyî wê jî nabe. Eger mijar Kurd be û ew Kurd jî bawer bike ku sosyalîst e û eger di bin fermana lîberalîzm, kapîtalîzm an jî fanatîzmeke dînî ya çeloxwarî de nebe, ji bilî şerê ji bo jiyaneke exlaqî û etîk, li derve ti tiştekî tu bikî û cîhanek te ya tu lê bijî tune ye. Dema ku min di çarçoveya vê têgînê de li jiyana hevalên di zindanê de temaşe kir, min dît ku bi awayekî gelekî cidî xwe dixapînin. Bi wan dane bawerkirin an jî wan bi xwe daye bawerkirin ku li derve jiyaneke azad a mirov pê rabe heye. Ji xwe dema mirov ji aliyê sosyolojîk ve rola zindanan analîz bike, mirovê bibîne rola wan ew e li cem mirov hêviyeke azadiyê ya qelp biafirînin. Di şertên modernîteyê de zindan bi girîngî li ser vî bingehî hatine avakirin. Dema mirov ji zindanê derketine du rê li ber wan hebûn. Yan bi sextekarî û derewê jiyan qebûl kirine, di vê rewşê de divê mirov hêviya jiyanek şorişgerî, exlaqî û bi rûmet ji wan neke, bendewariyên bi vî rengî tewşin, pûçin, yan jî pratîka zindanê wê wan bistewîne, bigihîne. Bi vê gihîştinê wê têkoşîna xwe ya civakî bêhtir bi awayekî serketî bicih bînin. Girtîgeh malên islahkirinê nînin. Ew mekan in ku li wan mirov erkên xwe yên exlaqî û îradî bi xurtî hîn dibin. Heman xusûs ji bo şervanên azadiyê yên derketine serê çiyan jî dicih de ne. Mirov bibe gerîleya azadiyê, ev tê wê maneyê ku mirov di asta herî jor de erkên xwe yên exlaqî û polîtîk di derbarê civakbûyînê de bi cih tîne. Bi bîrewerî û exlaqî li ser vê erkê ye ji bo azadbûyînê erkên di derbarê xweparastinê de pêk tîne. Mirovê bibe gerîleya azadiyê ne ji bo ku bandora xwe ya ferdî zêde bike yan jî bibe desthilatdar, dibe gerîla. Eger ne wisa be, ev ne şervantiya azadiyê ye, ev şervantiya ji bo desthilatdariyê ye. Yên bi vî awayî derketina wan a çiyê û daketina wan exlaqî û civakî nîne.